سەرۆک دۆناڵد ترامپ دەبێژە ئەو دخوازە پێداچۆنێ بەسەر ریفۆرمێن دادوەریە جینایەتاندا بکە و هەوڵان بدە ji bo alîkariya zîndaniyan ji bo bidestxistina karan piştî derketina wan ji zîndanên federalî. Li boneyeka taybet li Koşkaspî li roja yekî meha Nîsanê Serok Trump got rêjeya bêkariyê di nav xelkê ku carekê ketin zîndanê pên caran beramberî rêjeya bêkariya niştîmanî ye. Rêjeya bêkariya niştîmanî li serenserî Amerîka li meha dû Şubat'a borî 3.8 ji sedê bû. Serokî kêfxweşiya xwe diyar kir ji ber ku yasa hatî pesendkirin û wî îmza kirî bi rezamendiya endamên her dû partiyên Kongresê bû. Ev qanûna dîrokî dê delîva duwem di jiyanê da bite hejmareka mezina zîndaniyên berê û yên niha digirtîxanan da û dê delîveka nû bite wan xizmeta civakê xwe bikin û xizmeta wîlayet û niştîmanê xwe bikin. Par Kongrêsê Amerîkî yasayek pesend kir bi navê pêngava yekem ku pitir desalatê didete dadweran dema cizayê zîndankirinê danête ser hinek tawanbarên beng û muxederatan û biryaran li ser hewlên serjin û amadekirina zîndaniyan ji bo karkirinê didin. Li vê helkeftê Serok Trump got yasaya pêngava duwem dêgiraniyê dante ser vegerandina jiyana edetî û kêmkirina rêjeya bêkariyê di nav wan Amerîkiyan da ku ketina zîndanan. Peywendiya me bi hevwelatiyên me re em wekû niştîmaneka yekgirtî hiştine û me yek çarenivîs hebin. Em dê armanca xwe bicih bînin beriya handana berdestkirina delîvên karî ji zîndaniyan re. Ev tevgereka hêja ye. Nîveka 184,000 zîndaniyên heta par di girtîgehên Amerîka dabûn bi tawanên beng û muxederata bûn. Serok Trump got di kêmtir ji 4 mehan de 500 zîndanî cizayên nerewa li ser wan hatibûn danîn hatine azadkirin. Digel çalakvan, siyasetvan û rojnamevanan li helkefta Koşkaspî hinek ji zîndaniyên berê amade bûn. Alisa Jones sûdmenda biryara Kongresê bû. Wê got ew minêkara serokî ye. Min jê re got li dawî min delîveya hembêzkirina te hebû. Spas ji bo baweriya we û min divê spasiya wan berevankaran bikim ku xebat bi me ra kiriye û li pişt perdeyan kar kiriye. û her wisa ez spasiya dezgehên medyayê dikim ku gelek camêr bûn û hiştin çîroka min bê bihîstin. Because you have really helped magnify my story. Koşkaspî dibêje di budceya salê de serokî pêşniyaza tirxankirina 500 milyon dolaran daye ji bo alîkariya serketina vegerandina zîndaniyan ji bo jiyana edetî.